Tarîxê vê gundî gundekî pir kevin e. Ji gor mealîmit gihene şiketê digel nav gund û tirbêd eserî berê kevin li vir gundekî belkî yanî 400-500 sol emrî xwe zêdetir hebê. Aîlê di vir de destpêkê hotine molê Ehmûlero bîn, molê Amerîkê ne, molê Îbito bîn, pişro Îmiro hotine, molê Elwelî, molê Qûçkê Aîlokin, molê Dêlimestû hene, molê Îbzênkê hene. Gund li vi derê êd xelkî mezin tê do. Molê Îmir reîsê eşîrê Omko bîn Elî Şoxo. Aslî gendîyo ji Qizilboşo ji Onqelê hotine vi derê. Li vi derê oxê Omko bî Elî Şoxo. Û dê xwe hebû û û de ê mixtêr hebû reştê Qûçkê û dê xwe hebûn hevno yanî molê di xonedon di gundo. Û tirbê di gund id eserî kevin tê do berê hebûn yoziyê lotînî li ser bû. Ve vo xiyoyê gundikî pir kevin e. Gundî bêlê ji ko hotî, gundî bêlê berê şûnê vir ço bû. Gundî bêlê cigî pir bilind e. Fenov ji îşiqê hotî, ji nûrê hotî manê gi bêli bê li ku derê ye. Yanî hevno rîwayot weno dibên. Êdin gund gundikî li ser hev e. Yanî miletî xwe ji 50 solî û vir do rêkê di me rêkê me hot çêkirin bi emel şebî. Mektebê me hot çêkirin di solê 70 do mekteb li vir vebû. Gundgî vê re hor kir û tê do kor kirin. Gund bi xwe 136 molin noko holî yen. Teqrîben noko wextê noko do 400 mere hey li gund diîşê. Wekî din aîlê diginel gund belkî û id li vi derê vo 250 mere 250 mol hebê. Bes xelkî pir hey noko nel gund li Helebin, li Libnonê, li Kurdistanê ne, li Libnonê hene, li Tirkiyê hene, li Ewropa pir ne. Ve yanî tiştê tê xiyokirin û tiştî hey di gund do hevin. Ji gundî bêlê toba bilbilê ye. Bilbil heta gundî bêlê ew 7 kîlometre e. Derdûrê me Qizilboşoyê, gundî Ehmedî Mistê, Nozoyê, Hesen Dêroyê, Qirogûlê ye û ji gundî bêlê heta Efrînê 3 kîlometre mobênê me de ye û tê noskirin gund bi zeytûn, bi simoq û bi rez e.